Merhaba, ehlen ve sehlen. Arkadaşlar biraz kaçalım. Çekim yapıyorlar. Ew bedena Diyarbekirê. Ji Nemir Mele Mistefa Berzanî heya Şêx Seîdê Kal, ji Qazî Muhammed heya Seyîd Riza û ji van cenaban, ji van rêzdaran heyanî Mazlûm Dogan, heyanî Necmetîn Büyükkaya, heyanî Sakîne Cansiz ez beşna xwe li ber hemû şehîdên Kurdistanê temîn dikim ku ev bi saya serê wan e. Bi rastî jî do weka şahiyekî bû li bajar ku di Newroza 2013 de peyamekî ji hêla cenabê Ocalan, Serok Ocalan de hat dayîn ku ew jî bû sedem ku li Bakurê Kurdistan şer rawest. Şikur ji Xweda re ku îro cenaze nayên vî bajarê. Şikur ji Xweda re ku ji vî bajarê re jî cenaze natin tu cihekî. Ev bû bingeha danûstandinê. Înşallah bi îzna xwarda Xwedê bi xebatê û bi tifaqê wê pêşeroja miletê Kurd wê ronahî be, wê azayî azadî be înşallah. Her wiha li Rojava jî ku berxwedana miletê Kurd pêk tê. Em gelek hîvîdar in ku gelek hîvîdar in ku miletê Kurd tifaqa xwe pêk bîne. Weke tu cenabê we anî ziman, weke tu cenabê we tînî ziman ku sedsala 21emîn derfetên zêrîn dide miletê Kurd. Em jî hîvîdar in, em jî ricadar in ku miletê Kurd ev derfetan zêrîn bi kar bîne. Her wiha tifaqa miletê Kurd, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava ne li dijî miletê Tirk, ne li dijî miletê Fars, ne li dijî miletê Ereb. Tifaqa miletê Kurd ez bi bîr û bawer im, em bi bîr û bawer in ji Rojhilata Navîn re jî wê aşîtiyê bîne, wê wekheviyê bîne. Tabii hûn dizanin heme hedefê me, heme xebat û qurbanîdana me wekû miletê Kurd serkevî. Elhamdulillah kêşa miletê me li wê qonaxê derçû ku metirsî li ser bîtin nemînî. Berî niha xebata me xebatayê bû bû manê va. Şerê man û nemanê va. Ne şerê destînana maf û evana heqê. Yanî em em muerrez bûn bo wê yekê ku nemînîn wek miletek bihelîn biç nemînîn. Elhamdulillah ew qonax derbas bû. Rast e bi qurbaniyeke zor me zor şehîd dan, me zor zehmet dît. Heme miletê Kurd. Her yekê li wez'ê xwe, li zarokê xwe, zemanê xwe de. Lê elhamdulillah me hebûna xwe îsbat kir. Ev e qonax. Qonaxa niha qonaxa destkefte ye. Qonaxa geştine armanc. Kêm zêde ew meseleyek dî ye. Hatina me bo Amedê heqîqet nebû çi hedefên dî ye. Me bo piştivaniya aştî ye. Me bo piştivaniya hindê ye ku ev prose newestî û berevpêş biçî. Me bo hindê ye ku wek cenabê te îşaret day ew tesewir dirust nebe ku dijminatî beyna Kurd û Tirkan de dirust bî. Yanî min got eger hatina min xizmeta vê armancê bike ez ê deh cara bim. Dîsa netîceyek nebû. Heta geşte vê dîmayê. Zavê bo Tifaqa Hewlêrê bike. Yê jî newestan yanî Ev derdor bi hezar sala ye ku xwe tevgerandiye, pergalek xwe ava kiriye û ev pergala ku ava jî kiriye li ser tunebûna Kurda ava kiriye. Kurd kî ku wijdanek bi qasî misqalê zerre pê re hebe, gere ji bûna xwe serbilindayî bihesibîne. Birazî serê xwe bilind dike û dibe ez Kurd im. Cenabê we jî anî ziman. Em jî dibêjin cenabê serok û hemî biraderên hêja.